نوێ و لە هەموو گەلێ کوردستانی پیرۆز بێ. Ev kesê ku di pîrozbahiya Newroza Amedê de diaxive, Nevzad Karakeçî ye. Beriya hefteyek jî ew serokê Partiya Maf û Azadiyan Haqparê ya Amedê bû. Lê ji ber ku tevlî pîrozbahiya ku HDP bi rêve dibir bû, partiya wî xwest wî îxrac bike. Di şûna ku Haqpar wî îxrac bike, wî bi xwe ji Haqparê îstifa kir. Ev beşdarbûna min û ew axaftina min di nava partiyê de bû sedemê hinek nerazî bûn û her wek wek jî got krîzekê ciddî. Ji ber wî ez gelek pengav bûm, gelek aciz bûm. Ji ber wî jî min fêm kir ku êdî nema ez di nava Haqparê de siyaset bikim û min jî îstîfa xwe da û ez çûm mala xwe. سريدا نشتغل تلفوني نازل باشا صعبت هذا شيء Seroketvet çi qas devam kir? 25 roj. Ev xweşî belkî siyaseta Kurda reqorek. Kîjan siyasetmedarê Kurd an jî rêxistinekê Kurd û devê wan vekî behsa yekîtiyê dikin û taybet jî her kes dibêje yekîtiya Kurdan. Min di axaftina xwe Newrozê de jî got. Min got ev gotinekî xelet e. Yekîtiya Kurdan na. Kurd yekin. Bêjin yekîtiya siyaseta Kurd. Ha lazim e siyaseta Kurd hev û dû teamûl bike û bê berhev. Problem di xelkê de, problem di gel de tune ye, di civakê de tune ye. Biya min lazim e Haqpar bifikirê. Haqpar şexsê kesayetiyek hûnda kir. Kedekê min heye, emekekê min heye, enerjiyekê min heye, ez tê de xebitîme. Lê ji bo wan ev ya hûndakirnekê li gor min. Yani siyaset nayberdan, lê siyaseta rêxistinî ew min dev jê berda.